Temaşevanên hêja em derbasî Amûdê dibin li ser avakirina komîteya lihevhatinê û danpêdana YPG bi komkujiya Amûdê hevkara min Lava Esed ji Amûdê li gel min e. Dem baş bo te Lava. Lava dixwazim wê yekê bizanibim yani ew xalên lihevhatinê ku di navbeyna Mezlûm Ebdê, YPG û her wiha qurbaniyên vê bûyera diltezîn ku berî heft sala rûdayî çi ne agahdariyên berferehtir ji te werbigirim lava ferm. Belê dem baş Cemal helbet wek te diyar kir îro fermandarê giştî yê Hêzên Sûriya Demokrat Mezlûm Ebdê di riya Twitter de ragihand ku wana erê kiriye li ser hemû xwestek û daxwazên komîteya lihevkirinê ku di navbera YPG, Yekîneyên Parastina Gel, û malbatên şehîdan re dirû tê û dixwaze lihevkirinekê di navbera wan çêke. Li gorî ew lihevkirina ku Mezlûm Ebdê behs dike û komîteya lihevkirinê behs dike, YPG'ê erê kiriye li ser ku wê ew ew kesên ku canê xwe ji dest dane wê werin binavkirin wek şehîdan, wek hemû şehîdên deverê, şehîdên Rojavayê Kurdistanê. Her wiha wê lêborînek fermî ji hêla hêzên hêzên YPG'ê were were kirin. Her wiha wê tawîzik madî û manewî jî ji bo xelkên û malbatên şehîda werin pêşkêşkirin. Ev li gorî ku komîteya lihevkirinê ji me re eşkere kir. Her wiha komîteya lihevkirinê dibêje jî ku distê Encûmena Niştimanî a Kurd li Sûriyeyê ne.